Belê guhdarên hêja bînerên ezîz ev dem û hemû demê we kêf û xweşî bin êvara bi xêr be. Bora min Qadir Egîd carek din di xelekek nû de ji xelekên bernameya Wêjename ji bajarê Qamişlo li ser radya Bûyer FM 103.5 hûn bi xêr hatine. Bernameya me Wêjename li gor navê xwe bernameyek wêjeyî heftane ye derbarê folklor, çîrok, helbest û şano jî têkildar e. Her xelekekê em mêvanekî dikin amade dikin li stûdyo em pê re li ser jiyan, berhem û xebatên wî guftûgo dikin û wê sihbeta xwe jî bi we re parve dikin. Belê guhdarên delal hûn dikarin her roja şemiyê demjimêr şeşê êvarî bi dema Qamişlo me guhdar bikin her wiha hûn dikarin beşdarî bernameyê jî bibin û têkildariya bi me re bikin û ji me re binivîsînin pirsê xwe jî binivîsînin li ser rûpela Facebook Bûyer Press slash Erebî her wiha ser nimra WhatsApp 0938 280 814 û nimreya erdê 429 101 ez ê rûpelê û nimreya dubare bikim. Rûpela Facebookê Bûyer Press slash Erebî, nimra WhatsApp 0938 280 814 û nimreya erdê 429 101. Belê guhdarên hêja, bînerên ezîz, mêvanê me îro ji bajarê Hisiçayê, nivîskar, şanoger û çîroknivîs e. Gelek xebat û berhemên wî û şanoyên wî hene bi zimanê kurdî û di gelek festîvalat beşdar bûye, her wiha gelek xelat jî wergirtine. Ta ku em û hûn mêvanê xwe nas bikin, em dikarin bi hev re li vê rapora han amade a ku amade bûye temaşe bikin û guhdar jî bikin. Di sala 1972 de li bajarê Hisiça ji dayik bûye. Xwendina xwe ya amadeyî û navîn li heman bajarî qedandiye. Paşê Peymangeha Şêwekariyê dixwîne û li gorî ku diyar dike her dem di xwendina xwe de ji kesên pêşîn bû. Di 15 saliya xwe de û di bin bandora Cegerxwîn û Cizîrî de hewldanên wî yên nivîsê di warê helbestê de hebûn. Sala 1977 an Beşê ragihandinê li Zanîngeha Şamê xwendiye. Lê piştî du salan ji xwendinê û ji ber sedem li tenduristî nema dikarîbû xwendina xwe berdewam bike û êdî radiwestîne. Di sala 1998 an de li bajarê Hemayê salekê diploma perwerdehiyê dixwêne. Sala du hezaran korseke dirêj derbarê derhêneriyê de li Şama paytext standiye, di heman salê de şanoyek nivîsiye û derhêneriya wê jî kiriye. Şanoyên wî yên destenivîs ev in, Gurê Belengaz û Roviyê Xêrnexwaz, Piling di roja dehan de ji çîroka Zekeriya Temer, Venasîn, wê şanoyê xelata baştirîn tekst li Festîvala Amedê di sala 2015 an de wergirt. Dema çivîkên baskokirî berhevokeke çîrokan e, grûpeke sirûdên zarokan û çend şanoyên zarokan. Wekî derhêner beşdarî Festîvala Şanoyê li Qamişlo bûye. Tekst ne ya wî bû lê ji Holendî wergerandibû. Di geşta xwe de zêdetir ji carekê hatiye xelatkirin. Ew jî Xelata Çîroka Kurdî di 2014ê de, xelata baştirîn tekst li ser şanoya Venasîn li Festîvala Amedê di sala 2015 an de û hindek bawernameyên rêzgirtinê jî wergirtine. Niha li ser projeya nivîsa romana Cengê ya Dirêj kar dike û tê de bûyerên ku di şoreşa Sûrî de çêbûne dinivîse. Di warê nivîsa şanoyê de berdewam e û dixwaze destanên kurdî yên mîna Zembîlfiroş bike şano û berî niha destana Kawayê Hesinkar jî kiriye şano li Newrozan hatiye pêşkêşkirin. Gelek gotarên erebî nivîsîne û di dehan ji malper û rojnameyan de belav kiriye. Projeya nivîsa çîroka Siyamendê Silîvî jî li gel wî heye û baş li ser nivîsa wê kar kiriye. Sê salan di Koma Azadî de wekî derhêner kar kiriye û gelek şano tê de amade û pêşkêş kirine. Herwiha di Koma Torhildan de jî berpirsê beşê zarokan û wek nivîskar û derhêner dixebitî. Ew endamê Komîteya Rêveber ya Yekîtiya Nivîskarên Kurd li Sûriyeyê ye û di desteya sernivîser a kovara Nivîskar de dixebite. Nivîskar Amran Yûsif anha mamosteyê Peymangeha Amadekirina Mamosteyan beşê şêwekariyê ye. Bavê du zarokan e, ew jî Sema û Avan in. Li bajarê Hesiça dijî. Belê guhdarên delal wek me hevdurrapera xwe temaşe kir û guhdar jî kir. Mêvanê me ji bajarê Hisiçayê ji mêj ve dinivîsîne. Gelek şano nivîsandine, xelat di vî warî de wergirtine, di warê çîrokê de wergirtine. Gelek gotar bi erebî jî nivîsandine. Mêvanê me Emran Yûsif îro li vir amade ye. Ew bi xêr hatî mamoste ser sera bi ser çava. Spas dikim. Spasiyek taybet ji bo te, ji bo hemû karmendên bûyer. Her wiha silav û rêz ji bo hemû guhdaran û bi taybet silav li wan berxwedêrên îro li Efrînê berxwe didin, berxwedaniyeke bêhempa ku îro wan berxwedêran asta lehengiyê derbas kirine. Silavek germ ji bo wan a, destxweşiyê li wan dikim û serkeftinê ji bo wan dixwazim. Belê, silavên me hemûyan ji wan hene û hêviya serkeftinê ji wan re dikin. Belê birêz Emran Yûsif, wek pirsa yekem ku tê di warê şano de kar dike û tê naskirin bi navê Bavê Huneran, Ebûlfinûn. Şano kengî, çawa, çilo riya xwe di kesayeta te de, di hestê te de, te çawa dest bi vê hunera han kir, te çawa nivîsand, te çawa xwedî dikare di vî warî dikar bike, binivîsîne? Çîroka min bi şanoyê re di temenekî gelekî biçûk de hezkirina vî hunerî li cem min cihê xwe girt. Çima şano? Çima şano? Şano wek te got bavê hunerayê. Ez lê zêde dikim dayika hunerayê em karin bêjin. Maka hunerayê. Ji ber ku şano di hundirê xwe de, di hembêza xwe de gelek hunera hembêz dike. Gelek hunera. Belkî ji ber ku min kêfa min ji hunerê bi giştî dihat û ji gelek hunerar dihat. Yanî kêfa min min ji muzîkê hez dikir, min ji helbestê hez dikir, min ji şêwekariyê ji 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 şêwekariyê hez dikir. Ev huner tev dê di hundirê şanoyê peyda dibin. Ji lewra jî min berê xwe da şano. Di destpêkê de tê bîra min sala 1992 bû hewldana yekemîn ku min şano nivîsand jî. Yekem şano. Yekem şano bû. Navê? Bi navê wê çaxê Şiyarî bû gor tê bîra min. Em û grûpek komek ji hevalê xwe bûn em hîn temenê me dora 17 18 sal salî bûn. Me şanoyek çêkir, min nivîsand û min derhênetiya wê kir û me pêşkêş kir. Wê hingê hîn baş agahî li ser hunera şanoyê li cem min tune bû. Ez di wê şanoyê de wek lîstikvan jî ez beşdar bûm. Hezkirina şanoyê ji wê gavê li cem min dest pê kir. Rabûmê guhdan bi bi xwendina şanoyê. Gelo şano çi ye, çi rêgehê wê ne, çi çi awî tê bikaranîn ser astin ser bingehek akademî. Min gelek pirtûk xwendin û pişt wê jî ez çûm xulek perwerdekirina şanoyê a derhênertiyê jî min li Şamê xwend û berdewam ez bi şanoyê re mam. Li gor kesên şopîner û şanoya kurdî dişopînin, destpêka wê yan jî aktîvkirina wê di salên hefteyê de bû. Li ser hovk û sahnên şanoyê di rojên Newroza de 40 sal, 45 sal wekî çêbû. Ji wê şaxê heya niha, ji wê demê heya niha şanoya kurdî çawa dinirxîn li Rojavayê Kurdistanê? Ew xwe şanoya kurdî bi giştî mixabin hîn ti lêkolîn li ser nehatin nivîsandin. Lê di gotarekê de li ser înternetê min xwend şanogerekî ji Kurdê min î Bakur bû baş nivîsandiyê. Şanoya Kurdî ji zû de heye. Li Stenbolê hebû, li Bakurê Kurdistanê hebû. Gelek hewldanên şanoyê hebûn li cem Kurda di Komara Mehabatê de hewldan hebûn û şano hatin pêşkêşkirin. Li Başûrê Kurdistanê Silêmaniyê, li Erbîlê gelek şano hebûn. Lê mixabin tiştek li ser wana nehat nivîsandin. Yanî neketin warê rexneyê de. Yanî ew kovar, ew rojnameyê Kurdî derdiketin, ew belavok derdiketin mijara şano tê de peyda nebû. Ji lewra nivîskar bi xwe dibêjî dibê gava ku mero bê lêkolînekê li ser şanoya Kurdî çêkin mixabin ti belge destê me de tune ne. Ew tecrube, ew ezmûnê ku bûn li ser asta Kurdistanê bi her çar perçeyê xwe, ew ezmûnê hanê winda man, li ser nehat nivîsandin. Ev jî sûcê Kesên pispor tune bûn. Rexne tune bû. Rexnevan tune bûn. Tamam e. Belê. Em di warê dîroka şano de bin. Li gor dîsan li gor şopîneran yekem şano di sala 1950 de li Erbîlê hatî pêşkêşkirin li gor rojnameya Enba Kurdistan çapa yekê piştî 110 salan şanoya Kurdî bi giştî em bêjin. Pêşketî ye. Li gor van 110 sala heqê çi xêz yanî mafê xwe stendî di van 110 sala de pêşketî ye. Ana wek têgeh em nikarin bêjin şanoya Kurdî ji ber şanoya Kurdî bi kesayeta xwe nî serbixwe hîn nerîna min de hîn nehatiye afirandin. Lê şanoyê şano li bal Kurda yanî ew şanoya ku Kurda bi kar anî. Bi rastî wek te got tecrûbe pir bûn. Yanî ji zû de ji zû de şano hatin pêşkêşkirin. Lê ew şanoya hanê li ser bingehek akadîmî bû yan hewldan bûn, hewldanên wek dibêjê ne li ser bingehek xurt. Li gor hayê min jê heye li li Rojavayê Kurdistanê komên folklorî di Newroza di şano pêşkêş dikirin. Dibêjin ew şano çilo ket programê koma min ê folklorî. Hinek dibêjin kesek Kurdin ji Libnanê hatin ew şano anîn bû beşek ji programe ji programê ê komê min ê folklorî. Lê nerîna min de û berî vê carê jî min gotiye şano wek teqsek Li cem Kurda ez dibêjim wê kevintir bi jûlo. Ji ber gava ke em li li zayîna şano bi giştî binarin, li cem gava li cem Yûnaniya hunerê şano derket, girêdayî bû mihrecanekê. Mihrecanek jêr digotin Ji bo mehrecana Dionosî xwedawendek cem wan hebû jêr digotin Dionosios. Ew xwedawend xwedawendê xuristê bû, ê ê hovberiyê bû, ê xweşiyê bû, ê meyê bû. Salane ew gelê Yûnanê rojek li dar dixistin, mehrecanek li dar dixistin ji bo vî xwedawendê hanê. Şano li wî mehrecanî hat pêşkêşkirin. Cara yekemîn Şano bi rengê xwenî, em karin bêjin bi rengê xwenî hunerî li wê mihrecanê hat pêşkêşkirin. Em binerin li cejna Newrozê jî. Cejna Newrozê jî cejnek kevn e. Teqsê gel şahiya xwe bi roja Newrozê dikir dişibû wî teqsê hanî. Yanî di di dastana Memozîn de. Em dibînin Ehmedê Xanê dibêje dibê gava gi Memozînê derketin şahiya Newrozê rengê xwe guhertin. Yekê hinka xwe kir jin hinka xwe kir mêr. Ew guhertina renga ew teqsek ji teqsê şano bû. Li cem Yûnaniyan di mehrecanê çi dikirin berçavk li xwe dikirin. Mask rengê xwe diguhertin. Ev jêr dibên eqnîa. Gelo ev teqsê anê wê li cem Kurda hebit hebû ti nebû ev lêkolîn ser çê nebûyî. Hinek teqsên din hene cem Kurda wek qirtkê sersalê. Ew jî teqsekî şanoyî. Wek bûka baran wek bûka baranê. Ev tev di bingeha şano ji wan teqsa hatine. Lê Yûnaniya çi kir? Yûnaniya hatin rêgeh jî şanor danîn. Gava Aristo hat di di pirtûka xwe nî a helbestê de rêgeh û bingeh ji hêman ji şanoyê ji hunera şanoyê re danîn. Ji wê gavê de îca hunera şanoyê bû hunerek bi rêk û pêk. Belê. Belê. Em min behsa Newrozê û şano û folklor dikin. Şanoya Kurdî ta kengî wê bimînî di warê Cejn Newroza de û ew nakokiyên navbera cotkar û axa de û çîrokên destane û folklorî king wê wê kingî bigî asta ku êş û kulên civakê ser wan bisekine mualece bike yan tu dibînî nerîna têk din heyî nû pêşketî ev şanoya me hîn wek berê yê. Nerîna min di derfet ji kurdar nebû ku hunera şanoyê bi kar bînin. Bi rengekî azad. Ji ber her dem em dizanin gelê Kurd di astengiyar derbas bûye. Timî folklorî wî, çanda wî qedexe bû, zimanê wî qedexe bû. Nikarîbû bi serbestî hunera şanoyê bi kar bîne. Heya gava ku di Newrozê di komê min ê folklorî şano pêşkêş dikirin, em tev di dizanin di çi nîra di Di bin çi astengiya de ew karê hanê dikirin. Ji lewra karê şanoyê destpêkê nîrek azad jêr lazim e. Ge em karibin ewilî em şanoyê em şanoyê li gor bingeha wênî akadîmî em bi kar bînin demek dirêj ji me lazim e. Ji ber gava ge em bêjin şanoya kurdî yanî şanoyê xwedî kesayetek kurdî. Bi rastî hîn gelek gel ê devera ê dora me ê gi ji. Ji salan de çanda wan azad e û bi azadî kar dikin. Hîn em nikarin bêjin şanoyek taybet bi wana çêbûye. Şano hunerekî cîhanî ye bi giştî. Lê her her miletek, her gelek taybetmendiya xwe dike hundirê wê şanoyê de, wê şanoya xwe. Heta kîjan astê dikare şanoyek xwedî kesayetiyek serbixwe çêke, ev bi rastî gelek yanî gelek axaftin jî li ser heye û û hinek dibêjin dibê nû şano hunerekî cîhanî ye. Tune şanoya kurdî ya şanoya erebî ya şanoya fransî. Heviyê jî tune bê nasname ye. Tamam, ca nasnama wê girêdayî bi cih. Yanî şano li cem Fransiya çawa bû? Bi rastî wê hinek taybetmendî hebin ji ber hinek dibistanên şano derketin, mesela dibistanên şano li Fransa derketin, dibistanên şano li Amerîka derketin, her yek taybetmendiyek û cudahiyek wê hebû. Belê. Gelek rexnevan dibêjin ku şanoya Kurdî şanoyeke a kin e. Bê mijarek cidî tê tune yî. Tekstên wê nexurt in. Hûnandina teksta qels e, derhêneriya wê qels e. Ti çavê ke han dixwîne. Rast e îşte halê te cihê xwe Sedem çi ne? Sedem îmkanî ne. Yanî hîn heta îro ro hîn nivîskarê şano li cem me tune ne, kêm in, hindik in. Hîn kesê pospor di warê meselen derhêneritiyê de, di warê lîstikvaniyê de, Hîn peyda nebûne, hîn kadirêk karibe rahêl şano wek hunerekî xwedî hêman û li ser bingehek dirust, hîn îmkanên me wek Kurda hîn îmkanê me qels in. Wek min got jî derfet û bingeha a nîrê ê em têr derbas dibin jî hîn em giyan em negihiştine ew nîrê ê azad ê em karibin bi serbestî şanoya xwe li pêş xînin. Hinek vê yekê ji vedigerînin dibêjin sedema qelsbûna şanogeriyê li Rojavayê Kurdistanê yan jî giştî ya Kurdî girêdayî partiyên siyasî. Her partiyek siyasî komek wê taybet cêr heye tenê a wê ye û ecindeyê xwe û îdeolojiya xwe û siyaseta xwe di rêya wê re derbas dike. Ev yek rast e. Ana şano giştî bingehek wê nî madî yanî şano hewcedarî pêdiviya şano bingeheye madî heye. Bi piştgiriya madî heye. Ji ber şano ana li Ewropa li deverin wek dibêjî dewletin din wek kampanî hene şirkê intac hene jêr dibêjin. Ew şirke radijin barê wê şanoyê ji ber her şanoyek teklîfak jêr heye. Ê me komê me girêdayî partiya bûn wek te got. Partiya piştgiriya Partiyê menî siyasî piştgiriya koma dikirin. Hewldanek hebû gotara van şanoya yan rengê van şanoya ji bo îdeolojiya xwe, ji bo gotara xwe nî siyasî bi kar bînin. Lê di nerîna min de ew şanoya gotara wê îdeolojî be ne heta dawî dikare em karin bêjin rola xwe bilîze di civakê de. Şano huner berî her tiştî. Yanî gavan bên huner em behsa bedewbûnê dikin, em behsa ciwaniyê dikin. Şano ne tenê ew ew axaftin e, ne tenê wek ew em xefka em ketibûnê ye di şanoyê Newroza digivêtir me guh dida axaftinê û slogana û û mesela bangkirinê û hewarê ew nerîna min de ew ne şano bû ew e. Ew wezîfak wênî din hebû gel bi coş bike yan gotarek siyasî biweşîne. Lê dûrî wezîfa xwe nî a hunerî diçû. Ew demek bû derbas bû. Ana pêdivî bêtir heye bi guhdana aliyê hunerî. Ev nayê wê wateyê ku gotara a şanoyê yan tekst yan mijara tekst em guh nedênê. Bi rastî ew jî gelekî giring e. Yanî gava ku ez gotarekê bêjim, divê ez bi rengekî hunerî têkim qalibkî hunerî de ez bêjim. Şano hunerê herî bi bandor e. Yanî ji hunera teva de bi bandortir e. Dikare bandora xwe li civakê bike. Sedema wê rû bi rû ye. Temam. Têkiliya wê na yekser yekser bi bîner re ye. Ana çi pirtûk Çi pirtûkek helbestî bi ya roman bi ya çîrok bi yek bi tena xwe li hundirê malê yê û dixwîne. Çiqa ew ew helbesta hanê mijara wêna bi bandor be yan ew romana hanê ew çîroka hanê nikare wê bandorê li wî kesê hanê bike ji ber bandorek tekaneyî yek tenê bû. Lê gava di hola şano de di hola şano de em dibînin carna holin hene 200 û 300 û 400 û li cem Yûnaniya şanogehê wana 15,000 jî amade dibûn. Ev bandora hanê jimarek bi vî rengê hanê bi rastî yani tiştekî gelekî hêjayî û di cihê xwe de yî. Hinek name ji me re hatin me dixwest bixwînin. Diya Awaz, Şano, Dil şandin û Şevbaş şandiye. Cîhan Xelîl Şevbaş, Kurd Hac Îbrahîm, Îsad Mesakon Cemî'en Selam dixwast li Kadir Bûyer û Exû Kom Hunermend Kurdiyar, Rona Egîd Silav û Rêz, Mihemed Mehfûz Êvar Baş, Rojîn Ebdê Êvar Baş, Hiya Misto Îsad Mesakon Êvar Baş û hemûyan re Silav û rêz ji we hemûyan re. Spas ji bo we. Birêz Emran li Rojavayê Kurdistanê em werin. Li gor kesên em nabên şopînerî mutabiînê ê taybet pisporê di warê şano de lê li gor şîniya hemwelatiyan muwatinînê deverê kesên deverê dibînin ku yek kesayet tenê heye şanogeriyê li Rojava dike lîstikvan ew jî Bavê Teyar e. Kesayeta Bavê Teyar tu dibînî kesayetek şano geriyê yan jî kesayetek tenê em bêjin borî me gotinê yani tenê mirov bikenne. Şert mercê şanogeriyê şanoyê bi cî tînin. Gor tekstê wan, gor derhêneriya wan, gor hemû tiştê şert û mercên ku bi şano girêdayî ne. Tu wan çawa dixwîne? Ew tiştê Bavê Teyar pêşkêş dike ne şanoyî, nakeve warê şanoyî. Ewaya hewldanek wek filmin, kurtefilmin tiştekî wilo yî. Lê em nikarin bêjin ev şanoyî, ev ne şanoyî na. Te qala ken û komîdya kir. Şano komîdya heyî û trajîdya heyî. Rast. Û gelek cureyên din hene. Li cem Yûnaniyan komîdya çi bû? Komîdya rexindayîna kesên em karin bêjin berpirs ên giştî ên giştî. Ana çilo ez ê karibim yanî wek bi erebî dibêjin komîdya li mewqif. Nameya xwe çawa bigihînim? Tamam ez çi di riya çi di riya mewqifekî din. Ne ne di riya ana cem cem İtalya çi derket jêr digotin vars. Vars çi bû? Vars tehrîc bû. Tehrîc çi ye? Tehrîc ez ê ez ê ê bînera bikenî. Tenê ken. Tenê ken bêge ez nameyekê bigihînê mî. Bêge ev ev kenê hanê girêdayî bi mewqifekî girêdayî bi helwestekê. Na li cem Yûnaniya rexindayîn bû. Yanî şexsiyatê giştî, kesayetên giştî ê berpirs rexne dikirin di riya şanor. Di vir de hem ew ew kesê hanê em karibên tazî dikirin, eybî wî derdixistin, kêmanî wî derdixistin û li pêşiya gel yan pêşiya raya giştî bi rastî ew komîdya hanê wezîfa gelekî giring û xurt dirîst. Ne wek hema ez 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 xelkê bikenîm na evayan nakeve nakev warê wezîfa û rola gişano dilîzî yan nameya gişano dixwaze bigihîne. Wek min got di di şanoya jêr digotin şanoya borcwazî ana li İtalya alem diçûn şanoyê be ji bo bikenin. Na ev ne ev şanoya hanê şanoyek nerîna min erzan e. Ne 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 xwedî rol e. Şano rola wê di perwerdekirinê heyî. Divê ez karibim çawa ez ê di riya şano re civaka xwe biguherim. Ez ez nirxên baş biweşînim. Ez ez karibim vê civakê pêşxînim, kêmaniyê wê derxînim. Ji ber dibên çi şano neynika neynika civakê yî, neynika jiyanê yî. Ez ê herim şamo şano ez ê hazir bim ji bo ez jiyana xwe bibînim. Wê ev şano ji min re bêjî bê ka kêmaniyê min çi ne. Ez ê xwe bibînim di hundirê wê şanoyê de. Belê bawerim telefonek me heye. Alo. Belê var baş. Êvar baş. Serçava bilkî bixêr. Serçava. Hele birêz Mustafa Serçava bilkî bixêrê. Spas. Serçavê. Fermo. Yani ev. Ev rewşa yanî ew pir deqên wêjeyî ê li cem wêjevan yanî mesela cem mêvanê te jî hate xuyakirin destpêkê wilo çawa bi helbestê dest pê kiriye û hewldanê nakê min dît di romanê de jî hene û her wiha di çîrokê de jî hene û îdeyê va şanoger jî. Yanî mesela nizanim gelek cem gelek wêjevana me tişt me dîtiye yanî di nerîna mamoste Amran de. Ev tu zirarê tu tehdê nagihênê wêjewan yanî belkî nizanim ne ev sedemê ku dihêle ku ew pisporî di cem cem me de nebe ku di deqekê bi ser xwe yanî deqekê bi ser xwe de pisporî ew pisporên wilo li cem me nebin ku xwe meselen xwe di hemû warî de dibînin xwe tavêjine hemû warî dihêlin ku êdî ew yanî girîngiyê nedine deqekî bi ser xwe bihêlin ku ew yani tevlihevî li cem wêjevan çêdibe yanî Dixwest nerîna wî nake di vî warî de. Her wiha nerîna wî nake jî di mesela şanoyê de. Şanoya sembolî te dît heye û şanoya wiha ya yekser jî heye. Li gor wî nake ew nake kêfa wî yanî bêhtir karê wî nake di çi de sembolî de yan jî ya yekserî de yanî ya mubaşir yan ya remzî de. Û rêz û silav ji bo. Spas ji bo telefona te birêz Mistefa ji bajarê Qamişlo me re bû. Ji xwe birayê Mistefa du pirs kirin. Pirsa wî yekem za gerek gihişt te. Ne pisporî yan jî em bêjin em ber xwe belav dikin. Di hemû warî de ne tenê di warê wêjeyê de. Yanî li gor raporê te dest helbestê kir, te çîrok nivîsand, te şano nivîsand û hinek xebatên te li warê romanê jî de hene. Sedem çi ne û zirara wê çi ye? Ev pirsa wî yekem. Rast e ez tevlî wî dibim ku pisporî baş e. Yek tenê di warê helbestê de binivîsîn yan di warê çîrokê de yan di warê şanoyê de. Lê bi nisbet ji min re ne ne me ev hilbijart. Ne ne bi destê min bû. Carna ana wêje nivîsandin çi Nivîsandin derberîna hestayî, derberîna nerînayî, derberîna êşêyî. Gava me êşek yan bûyerek yan tiştek ji hundirê xwe min dixwest ez derxînim, ji ber xwe ve carna dibû helbestek. Carna dibû çîrokek, carna dibû şanoyek. Yanî plan cem min tune bû ji berê de ez bêjim ka wê ev hestê hanê zê bi çi rengî derkeve. Ji ber xwe bû lo dibû. Rast e yanî mero giraniyê bide beşekî tenê wê wê çêtir be. Lê ev nayê wê wateyê ku ev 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 em karin diyardaya hanê şaş e. Na gelek nivîskar hene. Di hemê cûreyê ê wêjeyê nivîsandine. Yanî em dibînin nivîskarin hene şano jî nivîsandine û roman jî nivîsandine û helbest jî nivîsandine. Û rojnamevan in jî. Tamam. Pisporî wê baş be lê ez dibêjim ne bi destê nivîskar. Nivîskarê ê gibê ez ê ana ez ê helbestekê Binivîsînim. Ser filan mijarê binivîsînim. Nerîna min de nizanim êm ez nikarim. Carna ew mijara hanê cemê ez dikim nakim nabe helbest. Dibi çîrok, dibi şano. Pirsa wî duwem ew bû beşê şanoyê tê dinivîsîne sembolîk yan jî ê yekser e. Remzî yan jî ê Belê. Ji xwe gelek cûreyê şanoyê hene. Şanoya şano heye em karin bêjin ya asta şanoya a em karin bêjin telîî ya a ebesî. Li cem Bîkêt a Fintîzar Godo wana gelek dibistanê şanoyê derketin. Hevalê me behsa yekseriyê kir. Yekserî di hunerê di Tevahiya hunerê di diyardeyek şaş e, ne di cihê xwe de ye, hunerê dikuje. Şanoya a yekser tune ye. Ew ew ewa ku dibe yekser çi di helbestê de bi, çi di şano de bi, çi di kijan mijarê de bi, gibû yekserî huner hat kuştin. Ji ber huner axaftinê bi mejiyê ê em karin bêjin ê ê xwendevan ê ê ê bîner bi, bi mejî wîr dike. Gava ku ez wê gotarê hazir bi dêmeyê, wê wê fehş be, wê nexweş be, wê wê ez. Ew girêdan tune be. Wê ew girêdan tune be, ew mejî wî min neheridan gi gi bifikire. Şanoya yekser tune yî. Şanoya em karin bêjin waqiî heyî. Şanoya a sembolîk heyî wek got, a romansî heyî. Giya asta a telîî a gi guh nema dida axaftinê. Yanî ana şanoya Fintîzar Godo a Samuel Beckett hema yek li bendî tiştekî yê. Li bendî tiştekî yê û dawiyê jî ew kesê hanê nayê. Yanî ti wate ji axaftinê re tune yî. Bi ser gelek em karin bêjin zanyariyên ê psîkolojî lêkolîn jî ser ser vê şanoyê çêkirine. Şano giya astekê şanoya bê lîstikvan. Ew jî ew jî hatî çêkirin şano bê lîstikvan dîkor tenê. Îca gelek cureyê şano. Ew jî li cem Fransiya ev ne serdemê nehin a neyê kevin na va a dawî hewldan çêbûn şanoyekê bê lîstikvan şanoyekê tenê beşek wî mustehdes be. Gelek dibistanê şanoyê derketin. Ve şano gava gotara xwe bigihîne û gava em karin bêjin ew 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 hêmanên hunerê tê di peyda bibin ji çi dibistanê be çi cureyê be ne pirsgirêk e. A pêwîst ew e gi mercê xwe nî hunerî pêk bîne. Berî pirsa Birêz Mustafa min pirsek min kiribû ser şanogeriya me ya Rojava û kesayetiya Bavê Teyar digotina tu yê şanogeriya han çi warî dibîn çi xanê tu sennifîn yan kijan beşî de? Ana Şano ya ne şanoyî? Na ne şanoyî. Dikeve çi beşî de? Dikeve çi beşî de? Besê beşê hunerê ê gelêrî. Hunerê ê gelêrî. Fen şe'bî. Fen şe'bî yanî ana huner çi ye? Huner divê danekeve asta a hunerê gelêrî û divê nere astekê gizêdî zêdî neyê fêhmkirin. Di wê ortê de ye. Hunerê gi dakeve bêtir asta gel û ser ser hisabê asta a hunerî û tiştê din bi rastî dibe yanî ji mercê xwe nê hunerî dikeve. Nerîna te çawa heya anika şanoya kurdî yanî em bêjin tiştêk wê cuda dikir şanogeriya cîhanî yan jî şanogeriya derdorê ew reşbîniya wê Tim reşbîn ne geşbîn e. Ew sewdawiya tê de çima? Eva tiştekî xuristî, xwezayî ji ber çi? Ji ber dîroka gelê Kurd, dîroka a êşê yê, dîroka a a komkujiyê yê, dîroka a a qirkirinê yê. Ji xwe wê şanoya Kurdî jî xemgînî be, şanoya Kurdî Wê ev wê ev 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 kesatiya wê na ev şîwaz wê di hundirê wê de peyda bibe. Heya strana kurdî jî ev tiştê diheyî. Ji ber ku huner lawkê kurê ê ê ê civakê yî. Kurê ê waqe e. Çi gel hebe ew êşê xwe, azarê xwe, bûyerê pêr derbas dibin di riya hunera xwe derdixîne. Û dîroka gelê kurd wek min got dîrokek Pir bêj. Belê. Wek me got berî niha jî şano bavê hunera ye. Hemû pirsgirêkên civakê gerek li ser bisekine û tiliya xwe dên ser birîna û çareserîkê jê re bibînin di riya nameyên tundrêwê de. Şanogerî li Rojava em bêjin şanogeriya kurdî bi giştî ta çi astê dikarîbû tiliya xwe dên ser birînê û xetên sor derbas bike. Em karin bêjin di van salên dawî de nû liba şanoyê li Rojavê Kurdistanê nû em dikarin bêjin tê çandin û nû jî em karin bêjin çê dibe. Di warê çêkirinê, di warê avakirinê de yî. Bi rastî di van salê dawî de hinek hewldan çêbûn yanî mehrecanên ji bo şano, şano taybet ji bo şano li dar hate lidarxistin. Yanî em mijarê wan şanoya deynin alîkî lê hewldanin ciddî ne ku di pêşerojê de wê karibin tiştekî çêkin. Ji ber kadirê ku îro hatiye kar dike di hundirê şanoya kurdî de bi rastî şanoya kurdî ne ji valahiyekê çêbûye. Çi di hundirê Sûrî de be çi di hundirê Iraqê de be. Şanoya kurdî wê bandora şanoya Sûrî lê heye. Û li Iraqê jî bandora şanoya Iraqî li şanoya Kurdî heye. Her yek dibistanek e. Ev karmendên îro, ev ev em ev kadirê ku îro hatine di şanoya Kurdî dişixulin, bi dehê sala di şanoya Sûrî de kar kirine. Dikarin ana ji alî asta hunerî de em dikarin bêjin li gor şopandina me îro çend mehrecanê şano çêbûne li dar ketine li Rojavayê Kurdistanê ji alî asta hunerî di şanoya Kurdî gavin baş avêtine. Yanî şanoya Kurdî ne ji zîro ji sifir dest pê kiriye. Na ji astek hunerî bilind. Ji ber çi? Wek min got ev kadirê hanê hatiye Kadirê ku xwedî pispor û xwedî dîrokeke di warê şanoyê de hatî, şanoya kurdî jî kar dike. Ev vê hişt ku ji alî hunerî de şanoya kurdî gelekî baş be. Ana mayî alî mijarê. Bi rastî tinebûna tekstê şanoyê ê kurdî ê nivîsandî, deqê şanoyê ê nivîsandî tine ne, kêm in, peyda nabin. Ji lewra em dibînin bêtir em xwe davêjin ew şanoyê ê cîhanî yan ê ê gelê din. Ev jî ev diyar de ne şaş. Ji ber dibe şanoyek hebe rast e belkî nivîskarê wê na biyan be kesekî ne kurd be lê mijara wê na çêdibe ji hemê demê re. Mijara wê na girêdayî Civaka kurdî ye. Li vir ê derhêner, ê derhêner dikare wê teksta hanê kirasê, em karin bêjin kirasê civaka kurdî lê bike. Ew jî girêdayî têgihiştina wî derhênerê hanê. Lê birêz Emral li gor nêrîna te berztirîn û girîngtirîn pirsgirêk li pêşiya şanoger Berztirîn kelem pêşiya kesê dixwaze vî karî bike li Rojava çi pirsgirêkê wî hene û çi tê xwestin çarenûsa wê çilo bibe? Nerîna min de divê bêtir piştgirî ji şanogerar çêbibe. Ana wek sîwanekê şanogerar hatî çêkirin lê ev tenê ne bes e. Divê ev komên şanogerî li hemû devera destikdayîn ji wan re bê kirin, piştgiriya wan a bi xurtî bê kirin. Divê em karibin perwerda perwerdekirina kadirê şanoyê. Ana ez dibêm belkî peymangehek çêbûyî. Lê hîn baş yanî hîn şagirtê wê baş çê nebûne. Akademî çêbûye ji bo amadekirina Akademiya Şanogeriyê. Ev jî gavek gelekî baş e. Lê wek min got em hîn destpêkê de ne. Em hêdî hêdî gavê xwe davêjin. Pêşketina a şanoyê di salekê û di dua û sisiya de çênabe. Yanî gelê derdora me Çiqasî wan çêbûyî, hîn di warê şanoyê de qelsbûnek heye. Bi giştî ev kengî jî çêbû, ev qelsbûna hanê piştî ku televîzyon derket û ev qenalê ezmanî derketin, gelek bîner hatin dizîn jî şanoyê. Bêtir guhdan bi televîzyonê bû. Vêna vêna hanê jî rolek nebaş lîst, ne cem e tenê bi giştî li deverê. Belê telefonek me rê guman dikim. Elo. Êvar baş. Êvar baş. Silav rê ji bo te hevalê Qadir. Serçava birêz Raman Hesî. Wey spas. Serçava gelkî bi xêr. Sax bê. Pirsin min jî mamoste hebûn. Pirsin yan ne yek tenê yê. Pirsek ez nizanim ger dirêj bê nizanim. Fermo. Sax bê. Min ê bigotana yanî aniha şano bi taybet Ji hemû cureyên wêjeyê bêtir, yên hunerê bêtir ya herî zehmet e. Çima? Ji ber ku aliyê pratîk jî heye, aliyê tewrî jî heye. Him deqa wê jî heye, him jî tu wê deqê tu li ser zemîna rasteqîn tu wê deqê bi lîstik dikî û tu tê de dilîzê û tu vê hemî hest û hoş û hayên xwe hemû tê de derxê. Gelo çima şano bi taybet gihaye vê asta ku ev qeysî westandin jê re divê heta ku mirov karîbê derberîn bike yek jê Got karîbê temaşevanê pêşiya xwe wekî got Aristo dibêje bigihîne asta pakbûyînê, tethîr. Ev ya yekê. Ya duwa jî ez dixwazim bêjim got şanoya kurdî heta niha di asteke bawer im li gorî got ez dibînim kêma aniha wextê min dît mamoste Emra jî ev qa xebat ser şanoyê kiriye rastî gelkî kêfa min hat got min nas kir kesayetin wilo hene got li ser şanoya kurdî xebitîne. Rastî pirseke min hebû nizanim xweş nayê bîra min. Dixwazim bikim. Du pirs çêbûn. Ew jî di derbarê şanoyê de bû ji xwe. Min dixwest ez bêjim deqên şanoyê çima kurdên me bêtir dixwazin deqên cîhanî wergerînin. Ew. Hewldanên nivîsîna şanoyê ji efsaneyên Kurdî kêm in. Anha wextê di rapora ku ser mamoste Emran de çêkiribû, hewldanên wilo hene. Gelek kesên din din jî hene, em nas dikin hewldanê we hene. Lê piranî em dixwazin nas bikin çima hewldanên ji bo şanoya Kurdî heta vê astê kêm in û pirsa dawî min dixwest ez bikim. Gelê Kurd dema ku şanoyekê bi awayekî komîdî tevî ku rixne tê de hebin, tu pêşkêş bikî kêfa ji vê şanoyê re tê. Lê şanoyeke bi awayekî felsefî Min her behs kir, rast. Nikarî hez bike, nikarî guhdar bike an nikarî jê fêm bike jî. Gelo sedem çi ye? Gelo ji ber ku gelê Kurd nekahî asta têgihiştina felsefî an çawa? Û saeta we xweş. Gelek spas. Spas ji bo te birêz Raman, silav û rêz ji bo te jî. Spas. Belê em ji ku dest pê bikin? Çar pirs kirin ê min nava min dabû xwe. Ji xwe hunerê şanoyê wek mamoste jî got hunerekî li hev siwarkirî yanî hunerekî murekkeb bi erebî jê re dibêjin. Di hundirê xwe de gelek huner, hunera hembêz dike. Yanî ana hunerê şanoyê ne tenê bi tekstekê çêdibe. Em dikarin bêjin tekst ewaya aliyê wêjeyî yanî tekst teksta şano gava tê nivîsandin ê nivîskar belkî piraniya nivîskara ne nakin bala xwe dige ev teksta hanê yanî ne gelkî pêwîst ji wan re bibi şano bê lîstin ser textê şanogehê. Ewana dinivîsîn û bela dikin. Derhênerek tê vê teksta hanê dixwîne Mijara wêna wî dikişîne, dibîne mijara wêna girêdayî civaka wî, girêdayî êş û azarê vê civakê yî, dikare di riya vê vê şanoya hinê re gotarekê bigihîne. Radijî vê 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 teksta hanê û dike laş û xwîn li ser textê şanogehê pêşkêş dike. Ana di vir de hunerên din beşdar dibin di çêkirina şanoyekê. Ne tenê ew teksta hanê ye. Ji van hunera lîstikvanî ye. Ji xwe lîstikvanî em karin bêjin hunerê herî girêdayî taybetmendiya şanoyê lîstikvanî ye. Lîstikvanî bi xwe hunerekî serbixwe ye. Hunerekî gelekî xebat û gelek lêkolîn li ser çêbûye. Yanî yekî wek Stanislavski gelek pirtûk de çêkirine li ser çilo tê tê lîstikvanekî amade bikite, çilo wî çêkite, çilo wî biafirîne. Ji xênî lîstikvan jî derhênertî ew bi xwe hunerek e. Dîkor heye, mozîk heye, gelek tişt hene beşdar dibin ki ev şanoya hanê derkeve holê û pêşkêş bike, bê pêşkêşkirin. Ji lewra jî çiqasî ev hêmanê hanê xurt bin, yanî yanî şanoya gi teksta wê xurt be û derhênerê wê xurt be yan lîstikvanê wê qels bin, Ji xwe wê ev şanoya hanê ji asta xwe nî hunerî dakeve. Pirsa mamoste din çima werger wergerandin. Ebaya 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 tiştekî ev diyardak xwezayî yanî hinek test tekst hene heta îro kesekî wek wan nenivîsandîne. Di asta xwe gelekî xurt in. Yanî wek tekstê ê Shakespeare. Shakespeare gelê ê cîhanê tev da û di di peymangehê peymangehê şanogeriyê de ew tekstê hanê tên çêkirin. Ji ber ku tekstî wî xurt in, nivîskarekî gelekî xurt û gelekî hêjayî di warê şanogeriyê de. Her wiha tekstên hene wek ê A. Odîb. A. Odîb jî gelek gelek çêdikin. Ev diyarde diyardeyek xwezayî ye. Gava ez bêm vê tekstê bînim, ev mijara vê teksta hanê ji civaka mir dibe. Yanî ana teksta Odîb ser xiyanetê ye. Çawa diya wî xiyanet kir û bavî hat kuştin. Ev ev xiyanet li her deverê heye. Yanî ev mijara hanê ji her civakê re dibe. Fe ne şaşî gava ge ez bêm ez bêm tekstekî wergerînim ge asta wê xurt bû ez pê bikim. Çima Kurd bêtir şanoya a kenok hez dikin? Ya felsefî hez nakin. Li gor raman got. Nerîna min ji ber hîn Gelê me ji ber ku êş û azar dîtiyî dixwaze timî kêf bike, dixwaze êşê xwe ji bîr bike. Ev yek ji alîkî din de jî hîn cem cemhûr ew cemawerê ê şanoger hîn tune ni cem e. Hîn nehatiye afirandin. Bîska din min got mesela televîzyonê ma televîzyonê lê tiştek heye ez ê çawa karibim cemawerekî şanogerî ez ava bikim. Ana li Ewropa teqsekê Êva her êvar yek malbata xwe derdixîne di rir şanoyekê hazir dibe. Ême ceme hîn ev teqs tune ne. Hîn cumhurê şanogerî tune yî. Ji bo lo gava tê temaşe dike, di nerîna min de gi as gi şano asta wê nî hunerî xurt be. Çiqas axaftin tê de asta wê bilind bijî û asta wê felsefî bijî wê band bes wê bandora xwe bike. Pirsek ser WhatsAppê taybet hatî dibêje, Komîta a nirxandinê ya Festîvala Şano kesin akademî ne û pirsa dua dibêje ev festîvala hanê festîvalê ku li dar dikevin û şano tê tên pêşkêşkirin ta çi astê xurt in? Belê. Ji xwe bîska dijî min qal kir. Bi giştî asta mehrecana baş. Ji ber çi wek min got ew kadirê gi do di şanoya Sûrî di kar dikir, îro ew kadirê hanî hatî di şanoya Kurdî di kar dikir Rojavayê Kurdistanê. Ji bo wilo astek hunerî bilind e. Bi giştî tekst ew şanoyên gi beşdar dibin di mehrecanê di asta wan a bilind e. Dibe gi yek di do sisê kêm bin û wek dibêje negihiştibin ew asta gi tê xwestin. Lê em binerin li mehrecanê gildar diketin ser asta Sûrî jî gelek carî şanoyê dihatin ne di wê asta a baş de bûn. Yanî şanoyên hebûn gelek mercê xwe mercê xwe nê hunerî pêk netanîn. Kesê gi beşdar dibe di komîtê nirxandinê de Piraniya wana kes in pispor in. Hayê min jê heye û ez wan nas dikim û hevalê min in. Salekê di dua ez jî di komîta kes in pispor in e. Tamam. Belê e. Dem ji xwe ber bi dawî diçe û hinek pirs bo çîrokê ji man û gelek silav ji me re hatine. Em dixwazin wan jî bixwînin em wan bêpar nekin. Ehmed Necarî dibêje her bijî û Xwedê tim te re bi heval û Amir Remo tehiyatî leke mamoste Qadir û Dayfîk el Ezîz bi mezîd min necah û tewfîq. Diyar Al-Osê Mesاء الخير كيفك استاذ عمران دي آواز بابي طيار بيقدم فيلم قصير كوميدي أفين حسن مساء الخير دي آواز شانو حياته بلي أم آنها ألمانيا شانو بدستي ماموستا سقفان û silav ji hemûyan re. Saeta xweş spas bo we bo şopandina we. Em ê çend pirsin kurt ji xwe dema me dayî bû lê em ê hewl bidin ku em hevalê xwe kontrolê hefkê dereng bihêlin ji ber 10 deqe ji me re ji pêşî de qut kiribûn. Em ê şano helbestekê jî bixwînin dawiya wê de. Birêz Emran sala 2014 biborîn di xelata yekem çîrok di festîvala a Fuad Temo te wergirt. Tu rewşa çîrokê bi kurtî li Rojava çawa dixwînî bi kurtî? Bi kurtî wek min got wêjeya kurdî bi tevahî bi giştî wêjeya kurdî hîn di gavê xwe nî pêşîn de yî. Hîn gelek kar û xebat jêr lazim e. Nivîsandina bi kurdî qedexe bû. Çi bê nivîsandin îro di di warê çîrokê de bi di warê helbestê bi di warê romanê de be em destxweşiyê li nivîskara dikin. Bes nayê wê wateyê ku asta wê dakeve astek. Çawa dinirxînî? Xurt e, qels e? Li wê navê. Hîn ne ne li gor xwestina me yî, ne li gor hêviya yî. Birêz Emran kîjan çîrokê dinivîsîn bêtir? Wala me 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 a waqeî jî ya waqeî ya ma waqeî jî nivîsandî, ma sembolî jî nivîsandî. Bêtir xwe kîjan ê Her du jî ceribandin. Nizanim li gor gi dikarin wê nameyê wê gotarê bigînin. Carna bi rengekî simbolî belkî bi rengekî simbolî bêtir xweşî tê de heye wêna bêtir. Emran Yusuf xwe di kîjan warî de bêtir dibînî? Çîroknivîs yan şanoger? Şano çîrok. Şano çîroknivîs. Belê. Tu çawa li pirbûna Yekîtiyê Nivîskarên Kurd li Rojavayê Kurdistanê di nera pirsa sereke ji hemû nivîskarî re ez vê pirsê dikim. Bi rastî Nirina tê taybet. cihê dax û mixabîniyê ye. Gerek. Ez vê pirsê ji kê dikim heman bersivê cihê dax û mixabîniyê ye û dibêjin gerek ne wilo bû û wilo dimîne. Çare çi ye? Qedera me ye. Em çi bikin? Em çi bibin yek? Ne Wan yekîtiya. Heya şêwaza ramandin û hizra nivîskarê me wilo be, vî rengî be. Mixabin, mixabin ew raman girtiyê helwesta siyasî ye. Bi giştî ev diyardeya hanê diyardeyek xuya ye. Gerek. Em karin bêjin her yekîtî ya. tevgerekê yan jî ya partiyekê yan jî ya îdeolojîkê? Ketiyê yanî ketiyê bazara siyasetê de çawa yanî bû Yekîtiya Nivîskara bû qurbaniya nakokiyê siyasî. Yanî Yekîtiya Nivîskara gava çêbû Yekîtiya Nivîskarê Kurd Sûriya gava çêbû yek yek partî bû yek yekîtî bû. Biner heta zimanê min jî got yek partî çima şîwaza gil ser ava bû. Mixabin şîwaza partiya bû. Belkî hayê te jê hebî jî û tu jî amade bû. Di gava ge hilbijartin çêbû komîta rêveber hesabatê ê partî û siyasî ketênê û mixabin ser destê kesin gerek dûrî van tiştan. Belkî jî mixabin. Birêz Emran tu dibînî ku dibistanên şanogeriyê li cem me li gel Kurda hene, dibistanên taybet me çêbûne? Na heta vê kêlîkê na bes. Li welatên din welatê cîhanê em dibînin şanogerek şano şano dinivîsîne dibistanekî taybet heye. Li cem me li gel Kurda ev yek heye. Nerîna min di gerek em hemê dibistana biceribînin. Yanî şanoya kurdî îro ro wek min got di gavê xwe nî pêşî de ye, di di hewldana avakirinê de ye. Bera hema biceribîne, bera hemû dibistana bibîne, bera hemû ezmûnê ê gi çêbûne li cîhanê bibîne. Ev şanogerê hanê hemû ezmûna bi kar bînin li ser li ser textê şanogehê wê ev baş be. Ne ser şîwazekî tenê bimîne. Çima şanogerên navdar xwedî nav li gel me dernakevin wek çawa li cem me helbestvan mezin hene, romannivîs mezin hene lê şanoger tune ne. Sedem çi? Yan jî hin nizanim heger hebin dikarin me rêj bikîne. Hene bes di şanoya wek min got şanoya Iraqî de hebûn navin hene yanî şanoya Iraqî de û şanoya Sûrî de navin hene lê wek min got em nikarin bêjin şanoya Kurdî de yanî ev navê hanê. Li gel Kurda tune ne. Kîjan şanoya geriya Kurdî ya zarokan baştir ya komîdî yan trajîdî? Ji bo zarokan. Em nikarin bêjin komîdî ya trajîdî ji bo zarokan. Ji bo zarokan şanoya wan taybet e. Taybet e. Gelek mercên hene tê de yanî peyda nabe di şanoya mezina de. Divê di şanoya zaroka de lîsk hebe. Divê karibe çawa zarok bikişîne bi xwe re heta dawî. Ew zimanê wê na gerek li gor asta mejiyê zarok be. Divê liv tê de hebe, hereket tê de hebe, mozîk, dîlan tê de hebe, tiştin wilo. Ew ya taybetmendiyek wê li hal heye. Yanî heta di şanoya zaroka de şanoyê bûka hene. Şanoyê ê em karin bêjin xeyala sîkê, xeyala zil jê dibêjin. Ev giş cureyê şanoyê zarokan e. Ew beşek li halê taybetmendiyek wê cuda heye. Li gor min raporê jî temaşe kir û me guhdar kir. Te helbest nivîsandî, te çîrok nivîsandî, te şano nivîsandî û hewldanên te yê romanê jî hene. Me behsa hemûyan kir hema ez dibêjim lê me behsa helbestê nekir. Û vê helkeftê jî em dixwazin te helbestekê li gor te gotî me nivîsandî li ser Efrîna berxwedêr tu ji me re bixwîne û em diyarî Efrînê û berxwedana wan dikin. Spas. Ez vê helbestê diyarî giyanê Şehîd Avesta û Barîn dikim û heme hemû berxwedêrên ku îro di ber xaka Efrînê de destanên lehengiyê dinivîsînin. Ez siya Efrînê me, ez siya Efrînê me, Efrîn ez im. Dara zeytûnê me, çiya, kanî û rûbar ez im. Nîşana berxwedanê me, Kurd im, ez keça agir im. Ev welat ê min e, ji berî hebûnê li vir im. Ey kotiyên cîhanê, hûn li çî xwe li ber digerin? Hûn dixwazin min tune bikin? Bila, ez hazir im. Lê eger cîhan tev li min bibin yek, ez ê her zindî bimînim û hûn ê her û her bimirin û hûn ê her û her bimirin. Dest xweş. Spas ji bo vê helwesta xweş. Sax be. Dawiya vê xeleka han de mixabin dem xelas bû dayî bû me bi ser jî xist. Spasiya te dikin, spasiya amadebûna te, westana te ji hesê heta vê dike. Spasiya van bersivê xweş dikin. Sax be. Heger gotinek hebe dixwaze dawî bêje, fermo bike. Ez jî carek din spasiya we dikim. Spasiya karmendên bûyer dikim. Spasiya hemû guhdara dikim. Û her wiha carek din silavê xwe ji berxwedana Efrînê re dişînim. Spas ji bo te berê guhdarên delal bînerên ezîz. Em wisa digihêjin dawiya xelika xwe ya îro ji bernameya Wêjename. Mêvanê me li stûdyo nivîskar, çîroknivîs û şanoger Amran Yûsif bajarê Hisiça bû. Spasiya wî dikin. Bore bû ser kontrolê Darîn Hesen û li ser weşana zindî Metîn Ramadan û li pişt maykê Qadir Egîd ta xelekek nû, mêvanek nû û mijar nû her bimînin bi xêr û xweşiyê de spas ji bo temaşekirina we.